Ebu Bureyde radiyallahu anh sahabeki ji Peygamberê me aleyhissalat vesselam hîn ixtiyartir bû. Rojekê Peygamberê me aleyhissalat vesselam jê ra got: Ya Ebu Bureyde, tu ji min hîn mestirî ve yaxud da ez ji te hîn mestirim. Ebu Bureyde radiyallahu anh bi carekê da sekinî. Got elhember Resulê Xwedê aleyhissalat vesselam ez bêjim ya Resulallah, ez ji te hîn mestirim, vaya dibe bêedebî û bêhurmetî. Ez bêm ya Resulê Xwedê, tu ji min hîn mestirî, va jî dibe nerastî û neduristî. Bersiva gez bidim, gerek hem li hember Resulê Xwedê hurmetê îfade bike, hem jî rast be. Ebu Bureyde radiyallahu anh fikirî şûn ve û ya Resulê Xwedê, tu ji min hîn mestirî, ez ji te hîn ixtiyartirim.